Belê temaşevanên hêja bi rûmet, îro jî em li bajarê Kloppenburg li kêlaka Rûspîgî xwe ne. Ji ber civaka Êzidî ku gelek zulm û zor, gelek qetlîam, gelek koçberî dîtiye. Gelek care bêjin 74 ferman li ser civaka Êzidî çêbûna lê mixabin bi hezara çêbûna. Ji wan fermana Gelek jê nehatine ne diyarkirin û ne gotin û ne jî zelalkirin. Ji bo wêkî jî niha me xwest em li ser heşîra ku bêjin Heşîra Xalta 366 gundê xwe bûn, ji Sêrtê û heta bigira heta bi Diyarbekir û heta herema Bişêriyê ku temamî ev der Êzîdî bûn lê Di vir de çi çê bûye çi qewimiye ma xwest îro min hinkî li ser wê jî bisekinin. Lê niha li kêleka min rûspîkî me heye. Min dixwest taybetî li ser wê heşîra li wir ku wek şerekî li wir çê bûyî. Min dixwest ew tu wê ji me re hinkî bêje yek û di serî de jî me xwest tu xwe bidê naskirin. Ez ez Mexso ma Mexso Segbên ez ê Behnim nîme. Erê. Li ser vê tiştê niha fermana resmen ferman çêbû. Erê. Serê vê fermanê Ez tarîxa wê nizanim lê zanim tarîxa wê di zemanê Mîrskê Zaza û Keleşê Çelê û Yeganê Meyro de bû. Erê. Ev her sê jî di wê bolga a Sêrtê de bûn. Êzîdî tiştê bolga Sêrtê û heta Sêrtê wê de û niha te gote Reqê Diyarbekir Êzîdî gelkî qewetlî bûn. Qewet wan a zêde zêde di wê tarîxê di wê dî hebû. Erê. Serê wê vê cezê halo bêjim yekî yextiyar û neviyê xwe. Ew jî ri nav rezê xwe kurik î di binê mêwa tirî de ya û ê yextiyar jî ji xwe ro li nav rêze rê û tê sê feqa jî ji wê ve tên. Sê feqa jî ji wê ve tên. Wextê ku tên zilên bînin dibe ji heçêm Êzîdî axleba em simêla tên naskirinê. Halokin yek Êzî halokin yek Êzîdî li wê dê ha ku bi xwedî yek Êzîdî ve li vê derê em ê wî bikujin û em ê destê xwe pê kesk bikin ji bona pê em herin cinetê. Baş e, ez vir te bisekînim. Feqe ki bûn, çi kes bûn? Dezil dû herin ne? Na me xwest feqeh tu me bidê kirin feqeh çi kes bûn ji bo Feqeh misilman in me çi ne? Erê yanî gorava wan çi bû? Feqeh jî a a çûn cem mala a xwendin. Erê. Heta vêca ku xwendina xwe heta vêca xwendina xwe pê bibûna mala. Erê. Pêşî ji wan re got feqeh Erê. û got xwendina cem mala wê bixwendina heta ku xwendina xwe qizinc bikirina wê dê bibûna mala. Erê. Pêşî nabiya feqeh bûn pişt re diya bûn mala. Erê kerem kir dewam kir. Ev jî di nav dazê xwe de na Kurik di binê mêwa tirî de ye û ev jî ji xwe nav rêz gerê sê feqe jî ji wê vetin. Çav li wî zilamî kin. Êzîdî bi simbêlan tên naskirinê. Ha ku bixwazî û ev bolge jî temam êzîdî ne, bolga Sêrtê. Xwedê ku yek êzîdî ve li vê derê kurik nabînin, yela min zilêm bînin. Erê. Em ê bikujin û em ê destê xwe pê kesk bikin ji bona pê herin cinetê. Erê. Bêje ya gelê temaşevana, ya gelê guhdarvana. Gelo însankî bê sûc û bê sebeb beş ku mezhebî bê? Gelo çilo di wê qetil de însanê herê cinetê? Ev ştexa li ji ku dê hatiya? Belê, belê, rast e. Ev her sê hicûmê din ê îxtiyar kurik nabin û kurik jî bazekê hawar. Erê. Ev her sê ê îxtiyar kujin û ev jî kurik jî bazê rêkê hawar û ev feqa hawar du van derkevê bazin. Bazdin. Ê îxtiyar lûr kuştin yanî? Na ê îxtiyar kuştin. Hicûm dan ê îxtiyar kuştin. Erê. Kuştin û baz dan. Erê. Piştî hawal du bend hest derket baz dan. De vê cezê vê jî bêjim gelî cemaetê me vê win min nekirin qusûra em hefû bikin. Vê ca piştî ku ik ferman du va feqa rabû ew melayê ku ew derdayî wa feqeha de bê vê carê her sê feqa xelas kî. Erê. Bay wan çûn hin ji hina xurttir in, gihanekî jê kuştin di diman, gelkî çûn di dikî gihanekî dî jî kuştin, ma yek. Ew yekî got Xwedê wê niha min jî bigirin, wê min jî bikujin. Hema rabû reş Qur'ana xwe çi hadîse hebû tê nivîsî, gelkî nikî çû giha wî ew jî kuştin. Yekî Êzîdî jî rêş wê Qur'anê got xwe dest hero rim sêrt ez ê bidim dikandarkî ji wan. Gelek hinek derbas bû ya temaşevanê guhizkin. Gelek hinek derbas bû ê Êzîdî jî çû Sêrtê rabû got ê dikandar got Qur'ankî min re ma te nakirî got belê. Da da destê ê dikandar ê hekê Sêrtê na ji berê de hereb in. Erê. Ev jî pele Qur'anê quliband hey hoo çi temaşe tê çêbûya. Bakir Pulûs û îzbat û Bekçiya ew ê Êzîdî birin heta îro jî kes nizanê bi kut birin çilo kuştin heta wek îro şopa wî xwe ya nake. Ew Baş e vir vir em bêhnî zelal bikin. Yanî wa her sê feqeha çi hatibû serê yan çilo hatibûn kuştin ê dawiyê li ser pelê Qur'anê yas kiribû mesela ku hatîn kuştinê. Û wî jî çû da dikandarkî Sêrtê. Erê. Wî jî tê rabû da dikandar em heya Êzîdî jê nebû ku mesela nivîsiye. Nava wê diyazî. Erê. Dewam bike. Wî nizanîbûyî ku Qur'an kastî bifiroşim min ji ku zanîbû. Erê feqa bi xwe ji bo wa mehmela nivîsand ku vêya hal û hatiya serê me wê hal wê çê bibî. Mesele di wir de bû. Êzîdî î ku Qur'an dayî ew birin heta wek îro jî kes şopayê nizane ew bi xwe çû. Em ê vê cejnû wî vegerin. Piştî ku ê dikandar û ev hadîsa û bajar pê hisiha ji her çar koşî Êzîdiya ve. Êzîdî jî xilbaq xilbaq qewetlî dûr de na. Erê. Misilmanê hilm da hev. Vî gundî got vî gundê di gotê di gundê di got heta ji her çar koşiyê Êzîdiya ve her çar terefa ve misilmanî pê hisa. Erê. Û ji her çar terefa ve fermana Êzîdiya rakirin. Fermana wan rakirin û fermanên qewetlî jî rakirin. Vêca ez ê li vê dê li dûv herim, qewata Êzîdiya jî gelkî gelkî qewetlî di wir de bû. Vêca wî zemanî axlebe şer bi siwarî bû. Ser pişta hatiba bi şû rema akirin û ê peya jî hebûn. Gelek Heşîrê Êzîdiya ketin aliyê banî yanî ê ê ê rexê Bota û gelek ketin ê rexê Rohilat lê heşîra lê ji aliyê Diyarbekir ve heşîrek misilmana xurta qewetilî hebû ew wê heşîra misilmana alî Êzîdiya kiriya ya rexê Diyarbekir. Erê. Axakî hikimdar ê li Efrînê ya û wî divê bê me Efrîn li ku e? Erê. Evî jî hiskê ya rabû ba kir milet û milet ji wê dê siwar û peya bi rix ketin heta gihan bolga Sêrtê gihan hikmê Êzîdiya Ji ber gotin ku mesela bam kar a nav hikimê Êzîdiya. Li pêşiya wan sekinî rêj kevirkî û danî. Got vêca bêjin hev çi qasiyekê ji wê bê kevirkê deynin ser heta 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 taliya we. Bê ma ev ji kêr û qoça me çi qasî mezin bibî. Erê. Û li vegerê jî dîsa mêkê tehîlê deynin. Bê me êzî dê gel kej me bikujin. Yanî hejmara wan ê çiqa bî? A, vêca. Ez ê ser şikêra niha ez ê di xebara bejim ez ê derbas bim. Erê. Şikêra ji wê ve heta niha bêjin bê gelkî mezin e û ya vegerê jî bê gelkî biçûk e. Em ê bijî şikêra bibînin rabû çûn kete nav Êzîdiya wan û Êzîdiya agirê Xwedê berdan hev. Erê. Axlebe jî di wê bolga Sêrtê de ye ta hûn zanibin. Erê. Ev bi şêrî û filan û bêvan yanî bolga Sêrtê. Hemû bi hev girêdayî. Ev bi hev girêdayî ne. Û şerê xwe kirin û texsîr nekirin. Ev jî ê Efrînî ye, baqayê Efrînî jî giha nav wan û ket nav wan layî berfa dibavêje nav avê wilo Êzîdiya kujî. Erê. Pîrekê Êzîdiya jî av gelkî xurta qewetlî li wê diya min bi xwe ew av diya av gelkî qewetlî ya ne ava çemkî wilo av bêterşe ya. Pîrekê Êzîdiya jî ji vê rexî vê rexî ve li ber avê bûn rêz ku wextê zora miletê me bim temamê xwe bavêjin avê min xwe bixenqînin. Erê. Yenganê me îro Ji şerê xwe re agirê xwe diya. Mîrzkê Zaza Şahê Êzîdiya ew jî mezinê Êzîdiya derkeviya halokê ku ya ganê merî hespa xwe çêrînê. Kuro ku Êzîdî qelan dit hespa xwe çêrînê ê ku ez herim ê bikujim a kê zarê min bi xwe dî bikê. Ku here ez ê zarê te bi xwe dî bikim. Erê. Ev yê rabû taze xwe şidand. Û li hespa xwe siwar bû malûm e bi mesela herbê. Çû ê aliyê qubile ê yanî ji aliyê ve biçûyîn. Ji aliyê ava mezin biçûyîn. Halo kir got ki evê Efrînî layî berfa dibavêje nav avê û li Êzîdiya kujî. Ev şerê xwe ri zîha zîha de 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 xwe gihandiyê gihandina ku gihaya rabû rimek lê da rimayî tê neçû. Cihek di dev jê san şûrik jî lê da şûr jî tê neçû. Ha got cilê vî zir û kumzir hê. Bi cihostê got bê zir û kumzir gelek cihilê me nizanin. Cilê wî pola bûn. Yanî hêsin bûn. Cilê wî pola bûn. Çelîk bûn. Erê. Libsê wî çelîk bûn. Erê. Ako xwe dihişê vî zora rabû şerê xwe re ji haca rabû bi şer şerê xwe ji nava swara derê xist. Got ji nava swara derê xist û careke xwe da tihile da tihile da tihile û got gurr xwe zê kir hespê we kir û li ser paya bû got çela şûra vê seyî seyî wî cê kir. Û rabû serê wî anî ji mêrkê Zaza re. Anî ji mêrkê Zaza re got va vî Êzîdî qelat min va em ev kuşt. Ê got va baş e mela te ava. Mîrzkê Zaza axayê Diyarbekir bû yanî? Na, na axayê Bişîrî ya. Ê Bişîrî bû, erê. A, a. Erê. Axayê Bişîrî ya. Rabû piştî got kuşt. Û her ji her çar koşa ve. Erê. Êzîdî bi fermana xwe re bi şerê xwe çûn û ji her çar koşa ve şer ser xwe dan paş. Vêca em ê ser vê bêjin, em ê ser vê bêjin. Jêr dibêjin dibê bê mîrze. Erê. Mêrze ji yekê şefqet ya ji mêrana xwe re jî mêrkê gelkê qewet da lê ne ev mêrzayê bavê Şikrî. Ev mêrzayê bavê Şikrî ez xort bûm. Erê. Ew jî navê wî Mêrze ya î ji wî tov ya î ji wî tuxm ya. Erê. Ê hê wî zemanî. Erê. Ev jî rabê Xwe berdê ê qubila alî ê go ber ê go ber bi bi ava mezin bazdin. Halo ki dinyak veca gelkî ê peya jî hebûn ê siwar jî hebûn. Gelkî ji wan ê peya gihan ber avê ku çav li bînrze kirin xwe avêtin avê heta bi hejmara bi xwe jî min zanîbû hejmara wan ê ji bîra min çûyî. Xweze kirin avê. Ê ne sobena. Fêhmkirin ku li ber avê herin. Rabû ê pêşî giha tayê gezê xwe zekir tayê gezê vêca miletê me jî wextê ku em bê gez nizanin. Em li rexê kêlka li ber wa basazava em li rexê kêlka em bê şînok Erê. û li rexê welatê xelta a bê gez gez û şînok yek a. Erê. Li ber avê çû xwe zekir tayê şînokê tayê gezê zem kir ê di gihayê xwe zekir kirasî û hewil û xwe zekirin kirasî hev hejmara xwe jî min zanîbû gelek hewil hev digirt yanî di bin keviya avê di bin xwe cak di bera vegerin ji nav avê derkevin xwe xelas kin. Erê. Mêrza jî giha wan rê şûr avêt wî tayê şînokê tayê gezê qut kir temam ber avê çû xeniqîn. Erê. Golbara vê çoxenixîn ji her çar terefa ve Êzîdiya şer û fermasa xwe dan paş. Erê. Şer û fermasa xwe dan paş. Mêrza jî ew jî gola me me tişkî hal û çêkiya li ser mesela şûr û gokerî Li tayê şînokê de hemû xeniqîn wî jî re got hadîse got. Got ev hadîse got, ew hadîse fitilî û zîvirî, fitilî û zîvirî çû ket destê mîrê Bota. Ket destê mîrê Bota, mîrê Bota şiya got bê Mîrze were. Mîrze rabû çû got ma birata heqa misilman bi şûrkî kuştin got ah. Te çû lo kuştin got min ha lo kuştin. Got ma tê herrê mal an na? Got a ez ê herim mal. Got de bidim tê herrê mal di vê rê ri me ra rêk şayên de got di vê rê ri me ra mexsûs gotî. Zihakî malay ketî wê rê ne însan ne heywanî ka ne ji bir herê ne ji wê bivê. Mîrza got xwe de zêd wê rê herim. Mîrza salox dabûn. Mîrza giha derbazê qîr dan û ziha hatiyê. Her doka bi hev re şer kir. Ev bi şûr û rumê xwe bi siwariya xwe û ev jî xwe tê werkê. Mîrê Bota bakir yahwerê xwe û derketin serê qesrê dûrbên ber çavê xwe danîn. Got ti ka bê ma wî zihayî Mîrza xwar nexwar. Halo kir got biraqa şûrê Mîrzayê xwe ya kê. Ax got bi heniya bavê min hê nexwariya. Şewtkê ma Dîca ki biraqa şûrî hecela wilo çû hat çû hat, ha got Xwedê Mîrza ew ziha kuşt. Û Bakir yawarê xwe li hespê xwe siwar bûn yanî mîrê Bota. Erê. Li hespê xwe siwar bûn wextê ez bê yawar hûn zanin ne wilo. Xulamê wî. Xulam û yawerê wî. Tev siwar bûn hatin halo ki got Mîrza wî ziha kuştî. Got me te kuşt got ah. Got me te herê mal got ah got te here. Mîrza hat mal Zikê mîrê bota dernakevê. Gelek hindik ma axakê hikimdar î zengîn î li Sêrtê mîrê bota got xulam û yawerê xwe got her em ê serkê herin cem. Erê. Wî zeman hest bûn, hespê xwe siwar bûn û hatin di riya xwe de şiya ji Mîrza got Mîrza tu jî were, Mîrza jî çû giha wan. Mîrza asas bi xwe li wî bi şêriyê bû. Erê. Got giha wan çûn Sêrtê, Mîrza xwe ji wan û hebikî paşê xist, kirîvkî Mîrza ê Felah hebû Sêrtê. Erê. Çû cem ê Felah got îşe vezê cem we bim ez nayêm civatê. Ê Felah got tişt nabê cem me be. Qesir jî bi xêrî ya, wî jî zan bi xêrî çi ye, mesel bi xêrîya re hewa kevin serê qesirî. Yanî wek qulk ye. A qulk a wilo a bê bi xêrî. Erê. Derence jî tê tê re hewa kevin serê qesira. Erê. Bi xêrîya re hewa ketin serê qesirê û mîrê Bota bû. Milet lê giha hev. Û ji hadîsê dinya ji xwe şixilîn heta ku bû berê sibî. Ku bû berê sibî Mîrê Bota li dora xwe çav ji goma ka Mîrza kanî ê fila gul cemala me ya. Ku her vekê tabê ê fila xwe berda çû. Ku sê çarka ku rê ji şûrê xwe li devê vê qulê biseke ku Mîrza bi serê bên ket Ji hewrdi ve şûrê xwe bavêjîn bikujin. Kê got ew yanî kê? Mîrê Bota got. Mîrê Bota got, erê. Ha Mîrê Bota got a çend zilam a, gotin şûrê xwe li devê qulê bisekin, wextê bi serê nekeve ji hewrdi ve bavêjin bikujin. Yanî xwestin Mîrze bikujin dûr de. Erê erê wê Mîrze bikujin. Erê. Û şiyan de ji Mêrza jî gotiye ber bî. Erê. Ê fela çû got hera wela mî bosta got ma ka Mîrza got Cemala me got her her bêjê te bî. Got tişt nebe ez ê herim. Erê. Mîrê bosta Mîrza jî hat hêl jêrî xencera xwe tazî kir û kir destê xwe got bi serê bên ket ji hewêdo ve şûr avêtin Mîrza Wilo bêje bê Mîrza bê serî xencer destê wî de wil dora xwe fitilî heta ku xwîna ji sar bûya û ketiya. Yanî serî jêkin bê serî. Haa serî wî serî firat ji hev dibe. Bê serî xencer ku destê wî de bû dora xwe fitiliya. Heta ketiya. Heta ku ketiya. Erê. Heta xwîna ji sar bû ket. Ku xwîna wî sar bû ket heta wilo bû sibeh. Ku bû sibeh. Dî qozeqerkê ji hawa xwe berda ser cinazê Mîrza. Xwe berda ser cinazê Mîrza, mîrê bota û got yekî kuro got ya guher bak malê tabê. Got mala hat, got mîrê bota got a malê mala got çiya. Mala got ev çiya ji hawa xwe berda ser vî êzîdî. Got mîrê me tu nizanî. Got na wele ez nizanim. Asas got ev însanekî êzîdî ya, got ev agirê cehennemî ya ji hewa xwe berdaya ser. Got mîrê boza got çala ev şûra vê seyî seyî firand û mala bê seyî qeseyî wer kir. Ev kurê got bakî keşê ta bê. Bakirê keşê keşe hat. Mîrê bota got keşê keşe got çiya? Got ev çiya ji hewa xwe berde ser vî ser vî êzîdî. Got me tu diz got me ev çiya xwe berdaye ser ê got mîrê min got got min nekujê ez ê bêjim. Got na na heniya bavê min got te rastî bêjê ser nakujim. Ê wele got mîrê min got haka nûr hebê nûrê xwe berdayî ser. Got tê fikir got hey kîçik bav wele haka ser rastî ne got em ne li hey malê serê te jî bifiranda. Keşe nekuşt. Heta mîrê bota Mîrza nekuşt Mîrza negera serê vê fermanê û vê hereketê jî heta vê ditê û serê we ji min sax, serê ji min hetê sax. Baş e, gelek gelek spas, sihet xweş. Birê temaşevanê hêja bi rûmet, bi rastî jî eger tu li ser dîloka Civaka Êzîdî tu lêkolînê bikê û tu li kêleka rûspiyê civakê rûnê, bi hezara qetlîam û kuştin çêbûna û wek mînak ku bêjin Mîrza bi çi awî hatiya kuştinê yanî her mêrxasekî Êzîdî bi rêya xayintîkê bi tiştekî hatiya kuştinê ji bo wî ku wan tune bikin. Li vir jî em gihan dawiya bernama xwe. Heta cihekî din bi min nava xêr û xweşiyê, dem baş û bi xatirê we.